Sadullah Aydın, Doğru Haber. Berxwedanê dev û deling hildan, mexlûbiyeta wî ne mimkun e. Heyat û jiyana Hebîbê Xweda Resûlê Ekrem ev yek bi me daye îspatkirin ku eger misliman bi îxlas û semîmiyetî dev û delingên xwe hildin, bi hemû quweta xwe bi dînê xwe emel bikin û teblîg bikin, hewla hakimbûna îmana xwe bidin wê di her warî de bi ser bikevin û şert û merc çawa dibin bila bibin wê serkeftin û serfirazî ya mislimanan be. Lê divê îman, ezim, hewl û fedakarî hebe. Li gor ragihandina mufesîr û rawiyên hedîsan, wexta ayeta 112an a sûreya Hûd, Nexwe ti û ew ên ku bi te re ne tobe kirine, çawa li we ferman hatiye kirin wisa xwe rast û dirust bikin û ji qeys û pêvanên edaletê derbas nebin. Bêguman Xwedê tiştê ku hûn dikin dibîne. Nazil bû, Resûlê Ekrem ji mislimanan re wiha got, Şemmîrû, şemmîrû, yanî ferman kir dev û delingên xwe hildin. Dema ku ev ayet nazil bû, misliman di dewra Mekkeyê de bûn û li Mekkeyê dijiyan. Wê wextê Mekke ji wan re di hukmê zindanê de bû. Pêxember û eshabê wî gelek hindik bûn û dinya digel hemû berfirehiya xwe ji wan re teng bû. Di warê maddî û dinyayê de ewqas zeîf û qels bûn ku hejmara wan ewqas hindik bûn, li hember êrîş û îşkenceyên wehşên cepheya kufrê bê parastin û bêçare bûn. Her tim bi roj û şev serî li Pêxemberê Xwedê dixistin û digotin, Ey Pêxemberê Xwedê, gelo wê alîkariya Xwedê kengî bigihêje me? Lê digel hemû van bûyeran Pêxember ji wan re digot dev û delingê xwe hildin, yanî digot bi hemû îman û xeyreta xwe heta dawiya nefesa xwe micadelê bidin, bixebitin û hewlê bidin. Û hûn dizanin ku di navbera salên ku Resûlê Xweda got dev û delingê xwe hildin û di navbera fetha Mekkê de misliman rastî felaketên mezin hatin, şerên mezin qewimîn, hezkirî û ezîzên Resûlê Ekrem şehîd bûn. Ji welatê xwe hatin derxistin û bûn muhacir. Bajarê ku lê dijiyan ji aliyê artêşa dijmin ve hatibû dorpêçkirin û li ber tunebûnê bûn. Bi birçîbûnê re micadele didan, di nava feqîriyê de ketin talûkeya xeniqînê. Suîqest wan hat rastkirin, mecbûrî bûn ku bi dijminên navxweyî, bi dijminên di nav xwe de mijûl bibin. Ji paş ve hatin xençerkirin, rastî îxanetê hatin. Di qad û meydana şer de bi tena serê xwe hatin hiştin. Hemû dinya li hember wan bûn yek. Lê hildana zend û bendan û hildana dev û delingan, îman û ezim, baweriya bi Xwedê û cîhada ji bo Xwedê bi serkeftin, serfirazî bi hincam bû. Kelhên cepheya kufrê yek û yek li hember eskerên îmanê ketin, Mekke hat fetihkirin. Erebîstan yanî Hîcaz teslîmî artêşa Îslamê bû. Hêzên herî mezin ên wê wextê mexlûb bûn, li hember mislimanan ji neçariyê serê xwe tewandin û ala teslîmbûnê hildan. Belê îro jî ummeta Îslamê di nav dem û wextek gelek dijwar de dijî. Wexta mirov li hejmar û quweta mislimanên ku aniha li ber hêzên kufrê di ber xwe didin dinere, gelek hin dikin. Cepheya berxwedanê aniha ji dewletekê û ji çend rêxistin û hereketan pêk tê. Li hember wan jî hema hema hemû dewletên cîhanê hene. Îmkanên cepheya kufrê li gor cepheya berxwedanê gelek gelek zêde ye. Qeysa wan nayê kirin. Hemû hêzên cîhanê di cepheya kufrê de hatin cem hev û bûnin yek. Dewletên din jî yan ketine nav îxanetê, yan ji tirsan yan jî ji endîşeyên hedefên xwe yên taxûtî bi cepheya kufrê re hevkariyê yanî xayîntiyê dike. Lê serfirazî û serkeftên wê bibe ên rêber û mislimanên ku weka eshaban ên dev û delingê xwe hildane û di qad û meydanan de cîhadê dikin. Ne mimkun e ku siyonîst digel hemû hêzên şeytanî yên xerbê cepheya berxwedanê mexlûb bikin. Siyonîst û hêza ku li paş wan e weka Emrîka, Îngiltere, Almanya, Fransa wê nikaribin Hamasê, Cîhada Îslamî, Hîzbullah, Ensarullah, Berxwedana Iraq, Sûriye û hêza li paş wan a Cumhuriyeta Îslamî ya Îranê û hereketên din ên quwetê dide cepheya berxwedanê mexlûb bike. Belê, wê berxwedana eslî têk nebin, mexlûb nekin. Ji ber ku li hember berxwedanê mexlûb dibin, ewqas zarok û pîrekan qetil dikin. Wê cepheya kufrê bi zelîlî têk biçe û mexlûb bibe.